Dem baş demjimêrên dawî yên Festîvala Tehînê li Amêdiyê li gel weyne. Tevgereka baş heye. Bazareka baş çêbûye. Ne tenê bû tehînê berhemên din jî vêre têne nîşandan yên cutyaran yên vê deverê bi temamî tehîna kunciyan, tehîna kezanan, qehwa kezanan, karên destî yanî cutyar û xwedîkar û ajvan vêre bazara we ya germ bi taybet bi wan weke em gel wan nêzîk axiftîn. Yekem car e bazareka wiha bi wan tête vekirin. Pê dilxweş bûn, hîviya wan ew bû ku berdewam ev bazare hebin. Em ê zêdetir li ser festîvalê û navçeyê bi giştî û çend buwara gotûbêj bikin li gel rêzdar Warşîn Selman Qaymeqamê Qeza Amêdiyê. Kak Warşîn spas bi amadebûna we û vê derfetê. Em ji festîvalê dest pê bikin. Du roj in. Çawa derbas bû? Ez ê dibînim herekeyeka baş e hey wesa herekeya cî jî yê têrê naketin. Belê ka kar pêşî besê fîstavalê bikem min divê spasiyeka taybet bi kanalê K24 bikem. Çunku ev ji dihî were her saetên destpêkê û pêş destpêkirina fîstavalê giringeke taybet ya daye vê fîstavalê û Romaleka baş ya hatiye kirin. Romaleka baş ya bo hatiye kirin. Sebaret evê fîstavalê em şê bijin eve fîstavala duyê ye. Li qeza Amêdiyê piştî fîstavala berhemên navxwî nahiya Kanîmasê fîstavala Tehînê hatiye danan li qeza Amêdiyê bijin senterê qeza Amêdiyê li dîf raspardin cenabê Serok Barzanî ku seredana wî ya vê dimahiyê bo parêzgeha Duhokê gelek şîret û Amûjgarî li me hemiya kirine ku zêdetir giringî tê pitir bi deyne kertê gişt û guzarê û kertê çandinê de û her wesa kabîna ne ya hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya cenabê Serokê hikûmetê ku heşt roja ewilî dest bi kar bûye hikûmetê giringiyeka taybet ya daye van herdu kerta li ber roşnayiya van ev fîstavala hatine encamdan ez bawer dikem ku eva roja duye û saetê dumayîkê dêne Iqbaleka geleka baş ye hey xelkê ji parêzgeha Duhokê, ji parêzgeha Hevlêrê. Heta xwarûyê Iraqê ji me Heta ku ew bijîn grûpên geştyarî evên seredana parêzgeha Duhokê dikin ji dihî û evrûke were ez bawer dikim zêdetir ji 10 grûpa yê hatîne Îca kak Waşî, wa xelkî bi xwe ew ê ku hatin ji bajarê dî û yên ku bêre kuşkê xwe jî danayne firûştina berhemê xwe dikin daxwaza ew bûn Ku zêdetir bin ev festîvala. Yekem care vê re tête kirin ya te hînê li plan de ye festîvala dijî me hebin vê deverê? Di plan de heye ku çendîn fîstevalê dî cûrê cûr bêhne encamdan li vê fîstevalê de. Lê daxwaza xelkê an bijin ew xudanê di van ciha ku demê dirêj bikin ez bar kem ji ber hebûna îqbaleka zêde û seredaneka zêde ye xelkî bo vê deverê. Tehîna Amêdê tehîneka bi navûbang e. Yanî ev e çendîn sal e ku dibişîn bêjîn Take tehîne li Herêma Kurdistanê ku gelek ji wan avê, aşêt avê pêne kar înandin. Gelek aşêt niyêt zêde bûyne, delîvêt karê yêt zêde bûyne, xweşbextanî aş hebûne ku afret rêve biben. Afrete kar tê de diketin. Me çendîn cihên diyê tên ku karê destî tê de tête kirin tê de. Çendîn Nuke di plana we de çi festîvalek li pêş e? Min ya befrê bihîst. Festîvala nav befrê dihête kirin li Amêdiyê? Devera Amêdiyê bi xwe devereka befrîn e. Yani ez befrbariye hedê yekem pêla sarmayê de befr gel xwe îna bêre. Pêla befrê ji barînê ji her qeza Amêdiyê kir. Hewl têne dadandin gel çendîn layenên peywendîdar ku carê hizre ku em evê hizrê jî bikeyne cêbecêkirinê de ku Zêdetir berê geştiyara bideyne qeza Amêdiyê de bû mawê zivistanê ku em şên bêjin heta nûke geştiyarên evêjxarê Iraqê têne Herêma Kurdistanê cuzekê mezin têne qeza Amêdiyê lê fetra zivistanê de hindek xaviya pê ve diyar e. Me hewl hene ku em hewlê bikin ku Evî babetî hindek azrînîne ve û hewla hindîne ku serenca geştiyara. Bi çi di serenca we rakêşin? Bi çi di zistanê de fîstîvalek hebe ya nav befrê de û çê dî we dê hebîtin? Cihên dirustkirine diyar yên befrê hebîtin zêdetir pîtedan kertê we berhênanê bihête dan ku projên ku xizmeta geştiyarî bikin fetra zivistanê de rast e û têl hene lê ew ededê jimara geştiyara têne Herêma Kurdistan têne di qeza Amêdî de wekî pêdivî xizmet pê nayê tekirin. Ser vê esasî jî nike çendîn projeyên weberhênanê yên ez Hene benda weberhêneran in. Belê ez bijim ev cihe jî dê cihê hindê ye ku 64000. Metrên çargûşene ku cihekî gelekî rêk baş e û stratejî ye bo qeza Amêdiyê. Dergê Sîlavê de ye teqrîben. Dergê Sîlavê de di otêlek û çendîn motêl li vê rê hêne dirustkirin û yanî balenderiyê kar tê de diketin. Tun îhtîmal em bûyne egerê hindê vê fîstevalê li vê rê danîn çend rojan karê wî jî me gîro kiriye. Her wesa otêleka dî çend metreka ji vê rê wê vetir ku Kêşeka serekî li me li havîngeha Sîlavê hebû li havîna nebûna parkîngekê. Lê nuke teqrîben ew parkîng ya berev dumahîkê ve jî çîtin ku ser wê jî de dê otêleka 5 stêr hête durustkirin. Her wisa Ew otombêla de çend otombêla li xwe girîtin lêre? Sê parkîngê jêr erdin dêne Mesaheta 2800 metra ku sê tabiqan êk şiwana jî taybet bît bû sarên menşe'e ku evên geştiyara tînû diben. Û têla berî berî çendekê ez bar dikem sosyal medya de gelek belav bû ku qonaxê dimayê kene êk ji wan otelên ku gelek kevne li seranserî parêzgeha Duhokê û şên bêjîn ser zemanê paşatiya Iraqê bûye. Ew berev qonaxê dumahîkê vediçîtin çendîn projeyên diyên Weberhênanê çendî. Projeyekî dî hey gelek me dît behs hate kirin di sosyal medyayê de ji taybet kak Warşî yê derdûra Amêdiyê derdûra bilindahiyê em jî derdûrîn bes bilindahiyê tu yê projeyekî geştyariyê hey ew proje çi ye geşte çi qonax? Ew spasî ve yanî bêjin cenabê serokê hikûmetê razemendî li ser cibecêkirina wê projeyê daye ve ew jî yek ji wan plana ye ku zêdetir geştyara rakêşine Qeza Amêdiyê projeyê geştyarî ye û her wesa dê xizmeta şînwarên Qeza Amêdiyê ketin. Ew proje projeyekî rêkeka peyade ye dirêjahiya dewrûbera Amêdiyê ku 4 kîlometrin her wesa li dergehê Amêdiyê dê hête girêdan qutabxana Qubehan vekul li xwarê Amêdiyê ye ku şên bijîn ev xelkê seredana wê diket şên Seredana cihên şînwarî li qeza Amêdiyê û her wesa Diyar e dike gel bibîne xudanê vî projeyekê wesayê geştyarî dest pê kiriye. Ev proje ez bar dikem yê qonaxê ragihandinê û belêndariyetiyê ku ew rêkarê yasayî de bin di maweyê çendek dibêjin fetreka geleka kurd de ku ew qonax û yê yasayî tê tê perin ku bikevîte destê belendîr de bihête cêbecêkirin. Kak Warşîn Amêdî ji bilî geştyariyê ya dewlemend e bi dehan navçe û berhemên xwe yên çandiniyê bi axa xwe ya pît û ava xwe ya sazgar. Lê li heman wextî de li vî sinûrî şerekê bi dehan sala yê berdewam e, şerê PKK û Tirkiyê. Hejmara dawiyê li ber destên ku heye bi zanî ew gundê diketîne navçeyên Muherrem, navçeyên şer de gehiştiye çendê? Mixabinî ve bijin qeza Amêdiyê yek ji wan qeza bûye ku gelek cihên vê qezayê tanûkê hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiya wekû pêdivî xizmeta van ciha biket yan em neşiyayne wekû gundê dî xizmetguzariya lê dabîn bikin ji hebûna çekdarên PKK li vê deverê ku ev egerê serekî ye ku tanûke nêzîkî 197 gunda bi sinûrê qeza Amêdiyê Her şeş nahiyê dixwe ve nuke xelkê van gundan neşên seredana. Hebûye ev sala navçeyeka dîke xelkê bi cî hêj bîti neşêt biçîtê? Aloziyet hebûne li deverê cuda cuda de lê bes ew jimara 197 gund in ev bi timametî ev gund e ew in ku ev ê ku xelk neşêt seredana wan biketin. Wextê xelk neşêt hikûmet jî neşêt wekî pêdivî xizmetguzariyê bigehînte van devera. Min divêt amajeyekê bideme ku çendîn projeyê diyên geştiyarî êk ji wana Berî mawekî cenabê parêzgarê Duhokê Doktor Elî Teterî press konferansekî de ragihandibûn. Şona projeyê geştyariyê Kornîşê Rûyê Şîn ku ew qonaxê dimahîkê de dikevîte cêbecêkirinê de ew jî projeyekê geştyariye yê gelek giring ku di nahiya Şêladizê de her wesa projeyê geştyarî çendîn xizmetguzariyên geştyarî dê li nahiya Sersinkê ku nahiya Sersinkê yekî ji nahiyên gelekên giring bûye. Ser mustewayê Herêma Kurdistanê û bijîn Iraqê ye navûdeng e û çendîn ji welatên ciyan de hatiye. Budceyeke taybet bi wê nahiyê hatiye dabînkirin ku çendîn projeyên cuda cuda yên geştyarî bêne durustkirin. Nahiya Çemankê jî her wisa hindek projeyên diyên geştyarî têne durustkirin. Ti ara de hindek weberhênena Bijîn daxwaza dirustkirina hindek komelgehên geştyarî kiriye yan projeyên girêdayî geştyariya zivistanî ve cihên cuda cuda ez bawer dikim qonaxê di birêvebirina. Mamelê dane demekî nêzîk de dê molat jî pana hête danandin. Min li vêrê dibêjim amajekî hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemî şêweyekî hemî asankariya bo hemî weberhênana dirust diketin ku bihên weberhênanê di vî kertî de bikin di qeza Amêdiyê de. Çi proje hene çaveyên gul li wê weberhêner bêtin? Projeyê hazir e bes weberhêner maye. Du sê projekêt hebûyne ku şilayê Rêveberiyên peywendîdar ve Rêveberiya Geşt û Guzarê û Rêveberiyên Bajêrvaniya li parêzgeha Dûkên ket qonaxê dumayekê din e. Ez bawer dikim di mawekê çend dekadî de şileyê Rêveberiya Weberhênana Parêzgeha Dûkê ku dê ev proje hêne ragihandin ku bi dî van merc û saloxeta bihêne ragihandin ka kî ji weberhênan dihêtin weberhênana Gelek gelek spas kak Warşîn Selman Qaymeqamê Qeza Amêdiyê spas bû vê dema ku te daya me. Zor spas Bijî spas. Ev kak Warşîn Qaymeqamê Qeza Amêdiyê bû di nava festîvala Tehîna Amêdiyê de di demjimêrên dawiyên yekem festîvala bi vî awayî de ne. Tevgereka baş e geştyar ji hemî aliyekî ve. Ne bi tenê Amêdiyî ji Dihokê heta digehe Silêmanî û heta digehe Başûr û naverasta Iraqê jî berê xwe dane vêre.